بله تماشاوان هیچا کنگره مزنا جهپ نیزی کدبی چارو پنج مجداره گشت دان اینوی کارودان اینوی دناو سیاستا ترکیه دجی پروفسور دکتر احمد özder پسپوری سیاستا نافخوی شروعکاری سیاسی میوانی منه سلاف بوده که احمد احمد پشتی حل بجارتنی yani gelek ali dibêjin ku CHP lewaz bûye yani zayıf bûye piştî hilbijartinê tu çawa dibîne berê niha evê hilbijartina çûyî da CHP û mihalifa di civakê ra gotin em ê vê seçimê qazanç kin em ê sedî sed qazanç kin gotin xelqê jî bîr buwarî bi wan anî ortam jî müsait bû aborî gelek kotî bû fiyet bilind bibûn xelq mexdûr bibû enflasyon faiz döviz serê xwe hilda bû berjor çûbû ji bona wî yekî her kesî digot ki eva seçima eva hilbijartina CHP û îtifaqa wî da ew partiyê dinê ew ê qazanç kin lêbere wisa nebû dîsa Serok Komar Erdoğan hate hilbijartinê û partiya wî jî di meclisê da zêdeyî sandalye namzet girtin wî çaxî travmakî mezin hayal qiriqlikekî mezin ji nava civakê peyda bû û ewana jî hêrsa xwe jî pêştê CHP paşê Kemal Kılıçdaroğlu ra anîn got di vê ortamê da jî te qazanç nekiribe tu yekî heta niha jî te qazanç nekiriye tu ji vir ha jî qazanç nakî madem wisa em çima dixebitin em çima diçine ser sanduqa em çima rey didin em ji vir ha rey nadin gotin hinekî wan aha engirîn hinekî wana akîne orta wan partiya wan da bend qetiya ew bendê hevgirêdayî li ser wê yekî şaredarê İstanbulê Ekrem İmamoğlu derket û madem akîneye guherantin lazım e pêwîst e eva partî were guherandinê çû were guherandinê got here pêşiye da serokê wî were guherandinê tuzûka wî were guherandinê programa wî were guherandinê û tîpê xebata wî were guherandinê eger ku neyê guherandinê pêşviya me hilbijartina şaredariyê heye em ê wana jî qazanç nekin kekê Ahmed dixwazim bizanibim yani bu guherandina serokê partiyê guherandin serasta partiyê de çê dibe yan bez guherandineke şikliye formel tu çawa dibînî niha du cure guherandin heye yek şekliye em bêjin Kılıçdaroğlu here eva Özgür Özil were dewsa wî partî aynî bimîne ew guherandina gerî tu tişta nayê ya dudiya jî guherandineke esasî ye ew guherandina çi ye ew guherandina ewekî CHP di dîroka xwe da hine tiştê nexweş hene gerekî bi wan ra rûbe û öz eleştiriya xwe bide bi tarîha xwe ra aşîtîkî çêke ya dudiya ew e CHP ji Kurda dûr e Kurd rey nadinê çünkü ser piskilêka Kurda tiştê cesûr nayne holê eger dixwaze xurt be gerekî Kurda qazanç ke ya sisiya ew e CHP ew an xelqê muhafazakar ew ê dîndar wan ra dûr e mesela li Anadolya navîn da li Qaradenizê rey nastîne li welatê Kurda jî li Bakurê Anadolyê li wan dera jî işte Wanê Batmanê Diyarbekirê efendim rey nastîne eva 30 sale ji wan dera vekîla jî dernaxe ya sisiya jî CHP
جي خلق خباتكار ويه فقير فقرا جي ري زعف ناستينه كيك كدستينه ري كيك احمد نها يك جي رخنين كل جهه بتيكرن دبيجن جهه دبيجي از بارتي كي سوسيال ديموكراتم لتجارة 100 سالية تاريخها خدا نبويا بارتي كي سوسيال ديموكرات يعني هفته سالی تک پارتی dönemi bu 5 سالان falan pişti ve naji partiye ke yani ideolojiya resmi greda yani vaki xwediye devlet buni le ne sosyal demokrat buya ne haji hin ne buya sosyal demokrat ti çavat bini ditinate bekir işte ya yekemi mingot ev bu yani ev gredayı ya wiya resmi ideolojiye gerek ki dinav hole rake ev gelek mühime çünkü çavata gotiye 5 sali tek parti dönemi evan çıkırıya eva de bare vida tişteki negatif nivisiye ya dünyacı mesela embejin dibe ez partike sosyal demokratım hizbeke sosyal demokratım ama henek vekila ama heft care genel başkan vana dıxa milletvekili dinava partiye da parti içi demokrasi emce radibejin yani demokrasiya dinava partiye da tam nay işlevkirne ya siyasi embejin parti işte müçatera hecago bona kurda bona muhafazakara bona xabetkara işte proje gran proje psiklekan çareserken nayne hole işte dibêje jî hinekî kêm dibêje tangaçça dibêje û xelqê Kurd xelqê muhafazakar xelqê xebatkar bir wariya xwe wan nayne lewa ewa 30 sale sedî 25 da sekinîne mezin nabin ona ku mezin bin gerekî ji Kurdara ji muhafazakara ra xebatkara ra proje çareser dayne holê îja niha ewa yek dibêjin vegerandin guhrandin pêwîst e tîne holê ewan behsa wan tişta dikin ama acaba ku ew werin erne serî wê wana bikin yan nekin wira da jî tiştekî zelal hê holê da tune ye belê gelek spas ji bo te birêz Profesör Doktor Ahmet Özer mersinêl gelmem